Li ser vê mijarê ji Diktor Rênas Cano şirovekarê siyasî yan jî çavdêrê siyasî ji Dihokê dipirsim. Diktor Rênas gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Gelek şirove ji bo rûniştina yekem ya Perlemanê Iraqê hatine kirin, ji parçebûna Şîeyan ji parçebûna Kurdan. Dibêjin bi taybet sedemê parçebûna Kurdan Partiya Demokrata Kurdistanê bû ne gerek bû ewa kirî kiriba. Nexwe partî çi kiriba baştir bû? Belê şev baş Îman Xan bo te û bînerên Kurdistan 24. Bêbextiyeka geleka aşkera ye ku li Partî Demokratî Kurdistan tête kirin. Ev e zêdetir ji heşt salan e ku em tu wê muanatê de derbas dibîn, muanata neêkdengiya ya hêzên Kurdî li Bexdayê. Her ji 2014 û heta heta berî ev hilbijartine jî bihêne encamdan. Temam ew nebûna êkrêziyê û êkdengiyê di nav hêzên Kurdistanî de hebû. Em hemî jî dizanîn ka sedemê serekî kî bûyne. Hemî carekê Partî Demokratî Kurdistan daxwaza wê ew bûye ku kêşe û gîr û giriftên Herêma Kurdistanê ji sinûrê Çiyayên Hemrîn derbas nebin. Lê bi mixabinî ve hemî carekê Bexda wekî dergehekê hêrişkirinê hem bû ser Hikûmeta Herêma Kurdistanê çunku Partî Demokratî Kurdistan serokayetî lê dikir, Hem jî bo ser Partî Demokratî Kurdistan bi xwe jî hemî hêzên diyên Kurdistanî bi mixabinî ve ew dergeh bi kar tîna ku pê hêrişê bikene ser Partî Demokratî Kurdistan û Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Ev rûke ku partî biryar daye bi bikarînana ew hêz û desthelata ji miletî wergirtî bi rêka dengdanê bi kar bînîtin li Bexda dîsa hemî nîgeraniya xwe derdibirin çunke êdî ew projêt ku wan divêtin bi keyfa wan Destkariyê tê de bikin û ew yariya siyasî ya qirêja berîn û kef dene derbaskirin li Bexda, êdî ew derfete dê bi wan kêmtir bîtin, dê dê barekê lawaztir hête pêş ku bişên ew ê yariya wekî berîn û ke li Bexdayê bikin. Rastiya vî babetî eve ye, heger ne, carê Partî Demokratî Kurdistan rêz ya li îradeya du pêkhatên gelekên diyarê nav Iraqê girtî, pêkhatê yekê pêkhatê Sunnî bûye ku bi herdu. Bi her du hêzên xwe yên serekî ve hêza Teqedim bi serokatiya Rêzdar Mihemed Helbûsî Serokê Nuheyê Perlemanî, herwesa hêza Ezm bi serokatiya Berêz Xemîs Xencer her du ka pêk ve daxwaz kiriye ku êkdengiya wan bihête qebîlkirin ji layê hêzên Kurdî ve. Lê çima Partî Demokratî Kurdistan jî bi taybet jî cenabê. Yeketî bike çû rêkeftin digel wa kir bêyî ewan haydar bike çû deng bi van Desteya Serokatiya Perleman da. Ji ber cêgirê xwe bû, ji ber pişka wan bû yan sedemekê din li pişt heye? Partî ne cêgirê serokê perlemanî, renge çi cara postên dî jî li def wan giring nebûyne û nimûne jî zor in. Yanî bêsîj bê sebeb ji 2014 heta 2018 Partî Demokratî Kurdistan ev posta eslen bexşî bû hêzeka Kurdistanî ku gelek xirab jî ew deselat bi kar îna bi mixabinî vet wan çar sala da. Yanî nûke jî bo partî sedemek nîne ku ku pêdagiriyê li ser bigirît ema îstihqaq belê îstihqaqa partiya xwe bi tedaş partî nastînin. Cêgirê duyê serokê perlemanê Iraqê bi hesab partiye beşê partiye li enê dî qebîl biken yan qebîl neken evî beşî yanî partî beşê xwe yê birî tiştek nekirî heta nûke. Zêdebarî wê Têrwanîna leyenên diyên Iraqî Îman Xan bo cenabê Serok Barzanî wekû merceyetek, wekû lêkxirvekerek bo hemî pêkhatên dît Iraqê de ewan pena û hana xwe îne hedef cenabê wî li wêrê rêkeftin hatiye kirin. Heqe we leyenên dî dilxweş bin bi vê ku Kurdistan hêzeka hosa tê de hebîtin hemî leyen pena xwe bo bînin. Lê ew leyen dibêjin partî xwe wekî hêzekî Iraqî nîşan didetin. Şiroveyên we bo vê çi ne? Ev e berî her tiştekî daxwaza wan leyena bû. Eslen wextê partî partiyên dek cara nakokî yan jî hizrên cawaz hebûyne li wê siyaseta ku li Iraqê tête meşandin û tête birêvebirin ewan gileyeka geleka zor li partiyê hebû. Digot partî ji leyekî ya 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 çîtin doza netewayetî birêvedibe leyekî ya têtin doza Iraqê birêvedibetin em vê ji partî qebîl nakin. Ev rûke partiya wê diketin ewa çi mişkîle heye digel vî babetî. Heker mişkîla wan ew nebîtin ku perjewendên wa yên berteng yên hizbayetî êdî. Êdî diketîne di bin herişê û gureşê ve, ji ev rû paş ve neşên wekî caran ew ew ê yariyê bidene meşandin. Tine ev e ku wan tengav diketin. Eger ne, nek partî, hemî hêzên Kurdistanî, bi taybet jî partî, çi cara înkar li vî çarçîveyî nekiriye. Me metamihêt xwe yê di qewmî hebûyne, di partî daxwazêt xwe yê di netewayetî hebûyne, ev rû ke jî yê heyên, ev rû jî dimistemirin ser wan daxwaza, bes çi cara partî înkar nekiriye ku Kurdistan jî beşeke ji welatê Iraqê, em pêkve girêdayîne bi sistemekî federalî ve, lê partiya gotî tivêt rêz li wî sistemê federalî bihête girtin. Partiya gotî nabîtin bihê sîm bihêne ser mada 140, hekerî natin dê berhingarî we bîn. Hê leşkerî bînin dê bi leşker li ber singê we rastîn. Naçin radestî wan bike li ser tebeqeyeke altonî û li ser sêniyeke altonî bêjinê kerem ker ka we kîrê divêtin werin destî bi ser da bigirin. Ledbûna Cewazî roja beyna yekema partî wan perleman dê hêza de eve ye. derbasî hilbijartina serokkomar jî bibîtin. Bêguman me diyar e pêştir jî her ser şaşa berêza Kurdistan 24 me îşareta pê day. Her roja tesdîqkirinê yan jî bawerpêkirina derencamên yên hilbijartinên dehî deh sala 2021 ecela prosesa siyasî paleka pê pê ve hatiye nan. Êdî ew ecela hatiye paldan êdî bi dê distûrî ne. Piştî tesdîqê 15 roja rîniştina êkê ya parlemanya hatiye kirin. Piştî rîniştina êkê bi mehekê divêtin serkomar bihête destnîşankirin. Piştî destnîşankirina serkomarî divêtin serokwezîran bihête teklîfkirin Li Iraq welatê şikandina erf û destûrê ye. Tu çaverê kê ku di vê demê de prose wekû destûrê û hevawayê yasayê bi rê ve biçît? Mumkîn e? Rengê hindek cara hindek cara îstîfade yan jî mifa ji hindek hîlên şer'î, qanûnî, distûrî tête wergirtin. Bes heta nû ke ev erfe derbas nebûye, yanî ku em bijîn rêgirî li prosesa distûrî bihête girtin. Çunke rêgirîkirtin li prosa distûrî her katekê hate kirin wê gavê dê zivrîne ve çargoşa êkê yan komreba ewilî û pêtiviye perleman bihête hilwişandin û hilbijartin bihêne encamdan careka dî. Her gava ku neşan hikûmetê pêk bînin yan jî serokê komarê destnîşan bikin. Ji ber hindê metirsiya li ser hey, hemî layen jî bihayê vê metirsiyê dizanin. Bawer nekem kes wê curetê biketin ku careka dî ev ê proseyê tehdîd bike Bi reya te dê partî razî bîtin postê serokkomar bide teyeketî di vê navberê de. Dîsa ez dibêjim ev danûstandine li ser postekî bo partî renge geleka ew nebîtin yanî samîmê yê yê munaqeşatê di partî nebîtin. Baş li bîra me sala 2018 partî Lê partî îtîraz li ser têbînî çi hene kesan li ser nebûye wî ku bibine kandîdeyê serokkomar. ketî Belê. destnîşankirî dibêjî mijar qabilî nîqaşê ye mumkin e kesekê din hebît alternatîvek. Hiç Hîç biryareka resmî ya Partî Demokratî Kurdistan ne ji çi organêt resmî ne jî ji axiftinkerê bi navê Partî Demokratî Kurdistan derneketiye ku em vîtoyê beramber yanî weko partî vîtoyek beramber hîç keseyekî hebîtin. Lê mîkanizma ku partî pêdiviya serkomarê berî nûke ji pê bihête hilbijartin ew mîkanizme bûye ku Serkomar bi dengê Kurdistaniya bihête diyarîkirin. Me cara dî jî daxwaz kir ku hilbijartin di nava fraksiyonên Kurdistanî de bihête kirin û ev poste bi rêka hilbijartinê di nava heviya de bihête îklakirin. Sala 2014 me bi vê mîkanizmê îkla kire ve em bi xwe tê de hazir bûn di navbera birêz Fuad Masûm û birêz Berhem Saleh de nakokî hebû ê ketî di nav xwe de neşiya îkla bikete ve. Em hatîn di nav fraksiyonên Kurdistanî de me hilbijartin kir. Di wê hilbijartinê de Rêzdar Fuad Masûm bo xidanê wî şansî ku bête kandîdkirin wekû serkomarê Doktor Rênas, yê yek pirsyara min a dî bi kurtî Iraqê. bersivê Bo sala bide ji ber demê. 2018 jî heman ew daxwaz me kir. Temam. Ev parçebûna Belê. navmala Kurdî dê bibîte sedem ku aliyên Şîe bi balên xwe ve hem çarçoveyê hem jî Sadriyan bikevine navberê êdî zêdetir ji hev dûr bibin. Her meselen çarçoveya hemahengiyê yekêtiyan êdî Sadrî ne partî bi vî awayî Mebesta min e. Ez di gel hindê nînim ku em lezê bikeyin û bijîn ku nav mala Kurdî ya parçe parçe bûy. Çunke ez bi ziror nabînim ku hîç hêzeka Kurdistanî jî bo parastina perjewendiya yek kes di nav vê hêzê de yan yek kes di nav vê hizbê de gelek îsrarê biketin. Çunke bi rastî jî ev babete babetekê kesayetî nîne. Me li destpêkê a gotî ku babetê serkomarî beşê Kurdan e. Divêt Kurd razî bibin li ser. Ka çawa Sunne razî bûn li ser danana Mihemed Helbûsî melarî nebûye, çawa Şîe razî. razî bibin ser serok wezîrekî melarî nebîtin, divêt Kurd jî razî bibin ser serok komarekî da ku em bişên baştir û bi qîmettir û bi bihatir û girantir biçîne nav prosesa siyasî da li Iraqê. Belê, Diktor Rênas Cano çavderê siyasî ji Dihokê parlamenterê pêştir yê Civata Nûnerên Iraqê tu her hebî, dem baş diktor.